dixe pîrê. Pêlîstokeke gelek rind xuya dike. Lê dibe ku di şûna wê de em ê karibin tiştekî din bibînin şêrînê min. Na, ez dixwazim bi vizika xwe bilîzim. Lê ev xerab e lewra tiştek hat tişê min Kayu. Ev çi ye? Ew kartol e. Û bawerim em ê karibin bi vê kartolê qasî ku tu ji pêlîstokê xwe kêf digirî kêf bigirin. Axaftina bi te re xweş e. Em ê hev bibînin. Ah niha tiştê ku divê min ê bikir hebû. Gelo çi bû? Ah elbet divê ez herim dikanê. Kalê wî çente Kayu bi temamî ji bîr kiribû. Kayu jî wisa. Lewra niha gelek kêf dikir. Min yekî din jî dît. Ez dikarim kartolê bigirim ji kerema xwe re. Ez dixwazim çekim. Ez ê kartolê jêkim tu here kaxit bîne. Lê binêr, şopa lingekî ye. Tiştê ku em ê bi van perçeyan kartolan çê bikin jî ew in. Em ê şopan çê bikin. Ev dar e. Rast e. Yê te çi ye? Ev hêk e. Merheba. Ma kêfa we li cî ye? Erê, ma te hêk jî standin vaye nemane. Ka em binêrin. Nan, şîr, ma tiştek din heye? Na, hêk tune ne. Hêk li vir e kalo. Lê binêr, bi rastî jî wisa ye. Ez bawer im dîsa vegerim dikanê û hîkan bistînim wê baş bibe. Ez jî dikarim werim. Ji bo em ji bîr nekin ez ê wêneyê wê bigirim. Fikrekî baş e. Kalo lê binêr, li ser qutiyê dînozorek heye. Bi te di hundirê wê de yekî rastîn heye? Na, ev bi tenê taştê ye. Bawer im mafdar î. Ka em binêrin. Em ji bo çi bikirin hatibûn vê derê? Hêk! Erê rast e. Baş e, dikarî hêkan bibînî? Ji vî alî ve. Hey, li bendê min be, Kayu. Lê binêr kalo, kartol. Bawer im hewcedariya me bi wan tune. Ma ev e kalo? Ez her tim ji wan distînim. Oh! Divê hêkan bi baldarî bigirî Kayu. Çima? Lewra hêk pir zû dişkên Kayu. Wisa ye. Heman wisa. Pîrê lê binir. Min hêkan heta malê anî û min yekî jî neşikand. Kayu hîn bû ku hêk zû dişikên pîra wî. Û min cihê wan nîşanê kalê xwe da. Wêneyê Kayu gelek bi kêrî me hat. Ez şorbaya sebzeyan çêdikim. Him jî ne şorbeyeke ji rêzê. Li dinyê şorbeya sebzeyan ya herî xweşik. Li vana hemûyan binere. Ev dişibin du çavan ne wisa? Ev jî wek boz e. Simbêlek. Wey lê binê. Ji bo têxim şorbaya xwe min poz deyn bikira. Bavo. Di çûyînê de te pêlîstokên min birin. Lê min çentê te da kalê te? Aw, erê Kayu. Bawer im min ji bîr kir çentê te neda te. Xemgîn im. Lê xeman nexwe. Pêlîstokên te her tim li vir bûn. Lê me dîsa jî kêf kir Kayu. Bavo, ez û kalê xwe çûn danûstendinê. Yanî we kêf kir ne wisa? Bavo, lê binêr. Bigire Kayu. Tu yê pêlîstoka xwe nîşanê min bidî? Na, ez dixwazim herim malê û wêneyê xwe nîşanê diya xwe bidim. Kartol? Min ji bo wêne kartol bi kar anîn. Min ew ji baxçe derxist, paşê pîra min ew kir di cî û me ew ji bo wêneyên rind bi kar anîn. Û bi vî awayî Kayu fêm kir ku gava pêlîstokên wî tune bin, dikare bi tiştên cuda sebra xwe bîne. Li taxê zarokên nû. Hadi were Kayu, ji bo xwarinê amade bike diya te li bendî me ye. Hîn haya Kayu jê tune bû. Lê ew ê araziyê vala veguheriya tiştekî din. Lê binêr bavo, ez dixwazim veya bibim ji diya xwe re. Ev fikrekî pir baş e Kayu, wê kêfa wê were. Bigre dayê min ji te re anî. Kayu ev li eraziyê vala yê dawiya kuçê dît. Spas Kayu, pir xweş e. Rêzdarên kir got erazi hatiye firotin û wê îro dest pê înşaatê bikin. Wisa ye. Manaya vê ya çi ye tu dizanî Kayu? Traktoran! Dibe ku em ê karibin her wan bibînin. Pêşî! Em ê kengî li traktoran binêrin? Em ê piştî xwarinê herin lê binêrin ka li wir in an na. Traktor ji bo xaniyê nû ava bikin hatine wê derê Kayu. Wê cîranên me yên nû çêbin. Ev traktoreke mezin e. Kêfa Kayu pir jê re dihat ku li eraziyê li traktoran temaşe bike. Li bendê bû ku dîsa here qada înşatê û li wan temaşe bike. Bîp bîp! Baldar bin, ez paş te têm. Vin! Vin! Hadi were Kayu, em diçin parkê. Hadi em diçin. Em dikarin di ber traktoran de derbas bibin dayê? Çima nebe? Li ku be em di hefteyê de hemû li wê derê bûn. Her roj ji bo dîtinê ewqas tiştên balkêş derdikevin ku traktor, kamyonên betonê, karkerên înşatan yên her tim dixebitin. Kay û cîranên nû bi temamî ji bîr kiribûn heta ku malbatekî ku mala xwe dikişandin dîtin. Dayê, cîranên nû bar kirin malê. Min li ber camê yekî dît. Gelo zarokê ku nû hatiye wê bixwaze bi min re li parkê bilîze? Kîjan zarok Kayu? Zarokên li ber cama mala nû disekine. Min ferq nekiribû ku zarokeke wan heye. Dibe ku em herin û cîranê xwe yên nû nas bikin. Merheba, em ji bo xêratina we ye taxê hatin. Min ji we re tiştan anîn. Hûn çiqas kubar in. Bawerim zarok li paş in. Bawerim ew jî dixwazin te nas bikin. Ji ber ku wê Kayu hevalekî nû nas bikire kelecanî bû. Lê gava zarok dît ji carek wê şerm kir. Merheba, gava tu û diya xwe derbas bûn min hîn dîtin. Ez Jason, navê te çi ye? Navê min jî Kayu. Tu dikarî wisa bavêjî Kayu? Hey Jason, Destûra te ya ku tu wisa bikî tune. Ez ê te şikayet bikim, bibêjim, dayê! Ev birê min ê cotik Jeffrey ye, yekî îspiyonkar e. Binêr dayê, du hevalên min ên nû hene. Jeffrey hate hêlekanê. Ez Jason im, Jeffrey li wir e. Binêr. Bibexşîne. Ne girîng e, em hîn bûne. Hadê were.